ئەو کەسێن عوزر هەیە و دروستە بڕۆژی نەبن. ئێک کەسێ نەخۆش. دوو کەسێ ڕێڤینگ و مسافر. خودای مەزن بێژیت ئانکو هەر کەسێکێ ji hewe di heyva Remezanê dayêne sax bît yan musafir bît durust e bi rojî nebît û li cihê wan rojiya demê Remezan xilas bû bigirît. Sê jinka bi hal û ya şîrder eger ji biçûkê xwe tirsiya yan ji xwe tirsiya ku tiştek li wê yan biçûkê wê bihêt durust e bi rojî nebît û li cihê her rojiyekê xwarinê bidet feqîrekî. Çar kesê pîr jin yan zelamê pîr eger şiyanê bi rojbûnê nebin durust e rojiyên xwe bixwin û li şîna her rojiyekê xwarinê bidete feqîrekî. Pênc ئەو kesê nexweşiyeka berdewam hebît ku dixtûr dibêjinê nexweşiya te naçêbît û wî kesî şiyanê bi rojî bûnê nebin durust e bi rojî nebît û li cihê her rojiyeka xwarî xwarinê bidete feqîrekî. Şeş ئەو jinka ketî di adê de û jinka çilikdar bi rojî nabin belê piştî Remezanê dê wan rojiya girneve.